Piştî neh mehan ji destpêkirina dewreya duyemîn ya şervanên erka xweparastinê Desteya Parastinê ya Kobanê dewre bi dawî kir. Cîgirê Serokê Desteya Parastinê Ocalan Îso ji Dengê Amerîka re diyar kir ku dewre bi 280 şervanî dest pê kir. Lê di encama operasyona rizgarkirina Reqa de du şervanên wan jiyana xwe ji dest dan û niha dewre bi 278 şervanan tê bidawîkirin. Em îro wek Desteyê Parastinê li vê dewrê dewra duyemîn ya şehîd Nîdal dewra dewra hêzên xweparastinê ku dest pê bûyî em vê dewrê bi dawî dikin li vê derê. Ji ber ew dewra ji panzî me yê panzî tebaxê 2016 tevlî bûn lê rû îro panzî gulanê 2017 ye erka xwe neh meh dawî dikin. Lê wê demê de dewra me duyemîn rolek xwe mezin di hemla Xezeba Firat de rolek xwe mezin lîst wê derê de û hemû çeverên Kobanê de di saziyên eskerî de hem jî di mewziyan de rolê xwe lîstin. Bi boneya dawîbûna dewrê şahiyek li Hola Firatê li Kobanê hat lidarxistin. Di şahê de malbatên şervanan amade bûn. Her wiha sazî û rêveberiya Kantona Kobanê jî beşdarî şahê bûn. Şervanên ku erka wan xelas bûn ji Dengê Amerîka re axifîn ku parastina axa xwe erkeke li ser milê her kesî. Şervanan anî ziman ku niha piştî ew serbest bûn ji jiyana leşkerî dikarin vegerin nav malbatên xwe û dest bi jiyaneke nû bikin. Çûne xerûz perwerde me xweş derbas bû. Me meheke perwerde kir. Pênc rû em doketine îcazê. Du rû em çûne milê xerbî. Rojname me çêbû em çûne milê xerbî. Wî milê jî teqrîben çend rokî, 45 rokî me li wir jiyan kir. Dîsa dozdema me çêbû em çûne milê Şekrokê. Ez serî ez pir kêfxweş im. Bes destê min hevalê min nabe. Ez dixwazim yanî dilê min nare ez dixwazim ez dîsa vegerim. Yani ku dest min were ez ê dîsa vegerim. Ê piştê mişkênan dî zarê min çar zarê min hene ez nikarim. Hêjaya gotinê dewreya ku bi dawî bû di panzdehî meha tebaxê sala 2016 dest pê bûbû û di şanzdehî vê mehê de hat bidawîkirin û dewre bi navê Şehîd Nîdal bû ku ew jî yek ji endamên vê dewrê bû. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.